Nêzîkî 20 kafî û çayxaneyên nahya Şêladizê hene. Weko xwediyên wan kafiya û hawlatî didene diyarkirin piraniya wan kesên qesta wan ciha dikin genc û derçûyên zanko û peymangehan e. Lê ji ber ku piraniya texa gencan dibê karin neçarin rojên xwe li wan cihan biborînin. Boro pitirê gencin cehil in. Ew jî derdikevit li qutabîya ve gela qutabî têne def me û yê teyê derçûyî jî têne def me. Bê kar in bê ewîdî ne menteqeke vê girê yanî ew bê şol e bê ewîdî ye şol tê de nemaye menteqa me. Taybetî jî ew ê têne def me telebe ne vê girê. Her welatekê rêja bêkariyê zor bîtin, çarxane yan kafî yan cihê lê bên vedanê şayne rolê xwe bînin li wê deverê. Bitirsî çarxane û kafiyê lê eve jî wê çendê radigehînîtin ku rêja bêkariyê li vê deverê ya zor e. Çarxane û kafî pitirê lê hatiş dikana. Aborînasek jî derbarê hebûna hejmareke kafî û çayxana wiha dibêje. Dîv pêzanîna pitir ji 20 kafiya tê de hene û bîtin bara bara pitir ya wextê jî pirin ji genca. Ev et zivrî te ve bû nebîna karî yanî bêkarî gelek ya mişe ye û her wesa pitir ya van gencane jî qutabî ne. Şûna hindê eger hindek pertûkxane hebane yanî genca fayde jî dîtba yan jî kertê taybet kara biba ku genca pitir yanî berev kar ve çûban ku hikûmetê jî sûdmend biba û her wesa xelk jî mifadar biba bara pitirê çunkî bêkariyê û rûniştina genca li vîrê îhtîmala kêşê di komelayetî jî lê rê bidene ve. Hebûna hejmareke kafî û çayxana ku piraniya wan kesên qest dikin ê wekû aborînasek dibêjît dê kardêkirinên xwe hebin li ser peydakirina kêşên komelatî û ev e amajeyeke bo hebûna hejmareka zor a bêkaran. Ev e di demekî de tenê sê sal e Şêladizê bi fermî bûye nahiye. Nîhat Ûremariyên Nartî, nahiya Şêladizê.